Temaşevanên birêz niha jî çalakvan Luqman Bavê Ayaz endamê Encûmena Şaxî ya PDKS'ê mêvanê min e. Birêz Luqman dema te baş be. Em dixwazin bêhtir tu behsa vê çalakiyê tu ji me re bikî. Hûn ji kengî ve bi rê ketine? Hûn ji ku derê bi rê ketin? Niha hûn gihîştine ku derê? Belê ez gelek spasiya dezgehê karmendê erkê û wê rêbaz news dikim. Belê ev du roj ev du roj em ji meşîn ji Akrê peyade em meşîne me qista rêbaza mezarê nemir ê Berzanî nemir kiriye. Bi zehmetî bi rastî me kêşa baran zor li me dihat em şil jî bûn bes gava ku em digihine rêbaza Berzanî em digihine mezarê nemir em rastî zor kêfxweş bûn wek ke en û em nemeşîn jî ev rêbazeke herî pîroz e em em ê dilgel vê rêbazê de bin heta Hûn niha gihîştine mezara Nemran birêz Luqman. Em belê em gihiştine mezar û em vegerihan jî. Ew du rojê me bû em dimeşîn ji duhonî de em dimeşîn heta weke evro em vegerihana. Çawa pêşwaziya we çawa pêşwaziya we hate kirin li devera Barzan? Pêşwaziya me Seydayê Xelat Berzanî pêşwazîke zor baş pêşwaziya me kir. Em gelekî pê kêfxweş bûn rastî. Em gelekî pê kêfxweş bûn gava ew pêşwaziya hanê li gel me kir. Gel grûpê pêşmergê xwe beş û grûpê me yê Beherkê xortê me yê Rojava hevalê me yê hizbî bûn bi rastî jî. Em hemû bûn pêşwazîke zor baş li me kirin û me Me em gihane ser mezarê xwe me fatiha xwe xwend û peşî wê em birê ketin heta êz em vegerehane em gihane em gihane Akrê nadîsa li me bû şev siyareke me li çiyayê maye li ser çiyê maye ji ber debabê nikarîbû werê em li bendî wî mane niha sekinîne. Belê. Ew jî hevalê me ne. Grûpa we hûn çend kes bûn birêz Luqman? Grûpa me em teqrîbê sihî bûn, 25 heta sihî bûn. Belê. 30 kes bûn. Ha. Baş e. Peyama we ji vê çalakiyê çi ye? We xwest çi peyamekê çi nameyekê bigihînin? Peyamekê em dixwazin em bigihînin miletê xwe bi rastî rêbaza Berzanî rêbazeke herî pîroz e. Ji ber kar û xebateke zor zehmet ewî jî kêşandiye heta em gihane vê asta henê. Yanî gelek serok û rêberê dinyayê li wa dihate pirskirin digot ka çima serwetê xwe dixwestin ku bêjin mesin serwetê xwe nabêjin kes nabêjin illa serok Berzanî Mesûd Berzanî got serweta min kes nizanê bê çi xas e. Got serweta min 45 milyon Kurd 45 milyon Kurd e. Got serweta herî mezin ya min e. Bes darime ga ew hat bêjin. Ekîd milletê Kurd hemû jî em ê înşallah li pey vê rêbazê bin, em ê ber vê kar û xebatê de em ê kar û xebatê berdewam bin înşallah. Gelek spas ji bo birêz Luqman Bavê Ayaz çalakvan, her wiha endamê Encûmena Şaxî ya PDKS'ê gelek spas ji bo beşdarbûna te.